Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemiyê 14 Cotmeyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên bi hefteyê bikin. Birêvebiriya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî 11 Cotmeyê civîna Serokatiya Siyasî ya Kurdistan Iraqê dest pê kir. Piştî encamdana referenduma serxwebûnê ku di 25 Îlona îsal de hat sazkirin, Encûmena Bilind ya Referendumê di yekê Cotmeyê de bi Serokatiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û amadebûna Cîgirê Serokê Herêma Kurdistanê Kosret Resûl Elî civiya û civînê de biryar li ser hilweşandina wê encûmanê û avakirina Serokatiya Siyasî ya Kurdistan Iraqê hatibû dan. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand ku ev amade ne vekirî û bêyî merc li gel Bexdayê dest gotûbêjan bikin. Di şemê neyê Cotmeyê Selahedînê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwaziya Baylozê nû yê Yekitiya Ewropayê Iraqê Ramon Blekva û şandekî li gel kir. Di şanda Yekitiya Ewropayê de berpirsê beşa Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîqayê li Yekitiya Ewropa û berpirsyarê Nivîsgeha Yekitiya Ewropa Herêma Kurdistanê jî cî digirt. Gorî daxuyaniya malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê derbarê referenduma serxwebûna Kurdistanê û karvedanan de şanda Yekitiya Ewropayê ragihandiye ku ev amade ne çerçoveya hewlên navdewletî yên ji bo aramî û diyalogê de navbînkariya Hewlêr û Bexda bikin. Şanda Yekitiya Ewropayê wiha diyar kiriye ku ew dixwazin qeyrana Hewlêr û Bexdayê bi riya diyalogê bê çareserkirin. Hefteya bihurî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand, Herêma Kurdistan ti gavek ji bo çêkirina nakokî û aloziyan neavêtiye û bê merc amade ye diyalogê re li gel Bexdayê. Roja dehê meha Cotmeyê Serok Barzanî dema civîna wî li gel Baylozê Almanyê li Iraqê got, Gelê Kurdistan proseyeke aşitiyane de deng ji bo serxwebûnê da û referendum îrada gelê Kurdistanê da xuyakirin. Di civînê de Baylozê Almanyê li Iraqê helwesta welatê xwe derbarê rewşa siyasî ya Iraqê û karvedanên piştî referendumê Serok Barzanî re ragihand û got, Aramî û silametiya Herêma Kurdistan ji Almanyê re giring e. Ew dixwazin ku Hewlêr û Bexda ber bi aloziya gavan nevêje û amadebûna welatê xwe ji bo alîkariya her du aliyan de xuya kirin. Serok Barzanî jî da xuyakirin ku Herêma Kurdistanê naxwaze alozî zêde bibin û ev amade ne li gel Bexdayê bêyî merc vekirî gotûbêjî bikin. Hikûmeta Iraqê fermî helwesta xwe li ser pêşniyar derbarê sîstema konfederasyonê di navbera Iraqê û Kurdistanê de eşkere kir. Berdevkê Hikûmeta Iraqê Seîd Hedîsî di xênîkê rojnamevanî de ragihand, Hikûmeta Federal pêşniyar konfederasyonê weke alternatîvekê bo çareserkirina pirsgirêkên navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê de pêşkêş nekiriye weke li hîn dezgehên medyayê de behsa wê dikin. Ewî her wiha got ev tekezî li ser wê yekê dikin ku destûra Iraqê de hatiye ku Iraq welatekî yekgirtî û federalî ye ne weke konfederalî. Ewî her wiha da kifşê ku destûra Iraqê ji bo desthilatdariya Iraqê û pêwendiyên siyasî yên li gel hemû alî û beşên vê pêwendiya federalî weke bingeh û çarçova diyar kiriye. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ragihand, pêwendiyên Bexdayê yên li gel Herêma Kurdistanê xirab nabe û bê merc dê dest bi gotûbêjan bikin. Heydar Ebadî di konferansa rojnamevanî ya heftanê de dereqa pêwendiyên gel Herêma Kurdistanê got, Her gotûbêjên gel Herêma Kurdistanê pêwîst e li ser sê bingehan be, Yekitiya Iraqê, destûr û redkirina referendumê. Derbarê sîstema konfederasyonê ya navbera Kurdistanê û Iraqê de jî Heydar Ebadî wiha got, Cîbicîkirina sîstema federalî pêwîstî bi pêdaçûna destûrê heye. Li ser deverên ku Hewlêr û Bexdayê nakokî li ser hene, Serokwezîrê Iraqê amaje bi vê yekê kir ku îdareya ewlehiyê deverên nakokî desthilatdariya hikûmeta federalî daye û her wiha ji hêzên pêşmerge daxwaz kir ku rû bi rûyê hêzên federalî nebin deverên nakokî. Her wiha Ebadî destnîşan kir ku hemû serokatiyên cîhanê piştgiriya Iraqê dikin ser rêkarên sepandina desthilatdariya federalî û got, Petrola Iraqê malê hemû Iraqiyan e. Fraksiyona PDK'ê biryar da ku venegere Bexdayê û beşdarî di civînên Parlamentoya Iraqê de nake. Berdevkê Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê di Parlamentoya Iraqê de Rênas Cano ragihand, fraksiyona wan biryar daye ku venagere Bexdayê. Rênas Cano da kifşê ku wan bo vegera bo nav Parlamentoya Iraqê mercê xwe heye û destnîşan kir, heta ku hikûmet û Parlamentoya Iraqê biryarên xwe yên dijî Herêma Kurdistanê hilneveşînin, fraksiyona PDK'ê amade nîne ku vegere Bexdayê. Berdevkê Fraksiyona PDK'ê biryarên Bexdayê yên dijî Herêma Kurdistanê. weke cezakirina xelkê Kurdistanê bi nav kir û li ser destpêkirina gotûbêjên navbera Hewlêr û Bexdayê jî got, Divê her gotûbêjek ku li gel Bexdayê tê kirin bê merc be û bi taybet mercê ku Bexda behsa vê dike û ew jî hilweşandina referendumê ye. Her wiha Parlamentoya Iraqê biryar daye ku rê beşdariya van parlamentarên Kurd nede ku beşdarî di referenduma serxwebûnê de kirine û dengê belê bi kar anîne. Çend parlamentarên Iraqê jî her wiha lîstek bo ji kar avêtina deh parlamentarên Kurd jî amade kirine. Dadgeha Federal ya Iraqê bersîva daxwazeke Parlamena Iraqê da û ragihand, Ne ji karê me ye em biryarê dijî wan parlamentaran bidin ku beşdarî di referendumê de kirine. Rêveberê Nivîsgehê Ragihandina Dadgeha Federal ya Iraq ragihand, Li gorî bend û madeyên destûrî ne ji karê Dadgeha Federalî ye nêrîna xwe li ser beşdarîkirina parlamentaran di referenduma serxwebûna Kurdistanê de bide. Her wiha got, Li gorî destûrî em nikarin lêpirsînê gel van parlamentaran bikin. Piştî ku parlamentarên Kurd Parlamenta Iraqê de beşdarî dengdana referenduma serxwebûna Kurdistanê bûn, Serokatiya Parlemana Iraqê daxwaza lêpirsînê li gel van parlamentaran kir. Lê dadgehê diyar kir ku ev nikare wî karî bike. Encûmana Asayîşa Herêma Kurdistanê daxuyaniyekê de ragihand ku peyamên gefê ji hêzên Iraqî gihîştine wan. Encûmana Asayîşa Herêma Kurdistanê dibêje, peyamên tund û metirsîdar ji hêzên Iraqî gihîştine wan ku dixwazin hêrîşeke mezin bikin ser Başûr û Rojavayê Kerkûk û Bakurê Musilê. Ser hesaba xwe ya Twitterê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê wiha ragihandiye, Peyamên metirsîdar ji hêzên Iraqî digihîjin me. Di nava van de 80 şeybî û polîsê federalî amadekariyan dikin bo êrîşeke mezin li Başûr û Rojavayê Kerkûkê û Bakurê Musilê bo ser Kurdistanê. Cigirê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talebanî ragihand ku liv û tevgera hêzên Iraqî ya ber bi Kerkûkê ve dê bibe sedema vêraniyê û dibê Iraq wê tevgerê rawestîne. Qubad Talebanî li ser navnîşana xwe ya tora civakî ya Twitterê got, Liv û tevgera hêzên Iraqî ya ber bi Kerkûkê ve dê bibe sedema vêraniyê. Talebanî diyar kir ku divê ev liv û tevger were sekinandin û gotûbêj dest pê bikin. Berpirsê Beraya Rojavayê Kerkûkê Kemal Kerkûkî ji Kurdistan 24 re ragihand, ji roja çarşema êvarê ve tevgera firokeyên hevpeymanan li sînorê navçeyê zêde bûne. Ew piştî wê yekê bû ku hêzên 80 Şeybî li vê navçeyê dest bi tevgerê kirin. Kemal Kerkûkî got, Pêşmerge ji bo şerê DAIŞ'ê li vê navçeyê belav bûye, nek ji bo şerê hêzên Iraqê. Lê em ê bi tundî li pêşiya her hêzekê rawestin ku bixwaze êrîşî sengerên Pêşmerge bike. Ji aliyekê din bo berpirsê Bereyê Başûrê Kerkûkê Westa Resûl ragihand, Her hêzek bixwaze nêzîkî sengerên Pêşmerge bibe, em ê bi hêz bersîva wê bidin. Her wiha got jî, hêzên Pêşmerge bi temamî dame de başiyê de ne, lê heya niha ti karekî nexwestî ji alî hêzên Iraqê ve nehatiye kirin. Şeva sêzdehê Cotmehê li ber liv û tevgera hêzên Iraqê li nêzîk çeperên Pêşmerge li navçeyên derdora Kerkûkê hêzeke zêde yê Pêşmergeyan dame de başiyê de bûn. Hat ragihandin ku heta sibê jî metirsî li ser Kerkûkê hebû. Hêzên Iraqî û bi taybetî jî 80 Şeybî li başûrê Kerkûkê li gundê Beşîr û navçeyê Tazê liv û tevger dikirin. Gotina çavkaniyê hêzên Iraqî tenê çend kîlometrekê dûrî çeperên Pêşmerge bûne û dihate gotin ku ji bo êrîşa ser Kerkûkê benda demjimar sifir bûne. Sekreterê Partiya Sosyalîst Demokratê Kurdistanê Mehmedê Hecî Mehmûd ragihand ku ew ji bo parastina Kerkûkê çûne bajêr û li himber her egerekê jî amade ne. Mehmedê Hecî Mehmûd Rûdawê re got, Em ji bo parastina bajêr hatine Kerkûkê ne ji bo şer. Hêvîdar im şer dernekeve û biriya gotûbêjan pirsgirêk were çareserkirin. Lê eger bixwazin şer bikin û çavê wan li ser xaka me be, em amade ne bi xwîna xwe axê biparêzin. Sekreterê Partiya Sosyalîst Demokratên Kurdistanê got, Me digot qey piştî Sedam Hisên tu kes hizra koronîna hêzê li dijî Kurdistanê nake, lê diyar e ku tenê serokê hikûmeta Iraqê hatiye guhertin. Cigirê Serokê Herêma Kurdistanê Kosret Resûl got ku Kurd ji gefên Bexdayê natirsin û daxwaz civaka navdewletî kir ku ji bo di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de şer dernekeve, civaka navdewletî were ser xetê. Piştî aloziya li ser sînorê Kerkûkê, Cigirê Serokê Herêma Kurdistanê û Cigirê Yekem yê Sekretarê Giştî yê YNKê Kosret Resûl tevî hêzeke mezin yê Pêşmerge û bi çekên giran gihîşte bajarê Kerkûkê. Kosret Resûl da xuyakirin ku ew dixwazin pirsgirêk bi şêweyeke dadperweriyê û biriya gotûbêjê werin çareserkirin. Tevgera Goran û Komeleya Îslamî Kurdistanê bang li hikûmeta Iraqê kirin ku tu pêngavên navêje ku bibe sedema têkdana aramî û rijandina xwîna hemwelatiyan. Pêşemê 12 Cotmeyê Tevgera Goranê û Komeleya Îslamî ya Kurdistanê di xînîkê hevbeş de li ser aloztirbûna rewşî di navbera Hewlêr û Bexdayê de hişyarî dan û ragihandin, ser hikûmeta federalî ya Iraqê pêwîst e ku tu pêngavên neavêje ku bibe sedema têkdana aramî û rijandina xwîna hemwelatiyan. Goran û Komel tekezî li ser diyalog û danûstandinê di navbera Hewlêr û. Bexdayê de dikin û dibêjin gotûbêj û danûstandin tekane riya çareseriya pirsgirêkên navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal e. Netewên Yekbûyî li ser alozî û egera derketina şer di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de ragihand. Ti welatekî endamê Netewên Yekbûyî piştgirî li koronîna hêzê bo çareserkirina pirsgirêkan nake. Cîgirê Berdevkê Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Ferhan Heq li ser pirsgirêkên navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê û rewşa aloz ya navbera her du aliyan de bersîva pirsyara Rûdawê da. Ferhan Heq daxwaza gotûbêjê navbera Hewlêr û Bexdayê de kir û got, Şer li navçeyên madeyê 140 dijîtî helwesta navdewletî ye. Ev ê wiha got, Ti welateke Netewên Yekbûyî piştevanî li bikaranîna hêzê bo çareserkirina pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexdayê taybet li navçeyên madeyê 140 nake. Wî berpirsê Netewên Yekbûyî her wiha daxuya kirin, Nûnerê me li Iraqê heye ku li gel aliyên pêwendîder pêwendiyê daye, em dixwazin pirsgirêk bi rêya diyalogê werin çareserkirin. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî got, Em artêşa xwe li hemberî xelkê bi kar nayînin, em dê li dijî Kurdan şer nadin destpêkirin. Serokatiya Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî civîneke berfireh pêk hat. Heydar Ebadî di beşeke civînê de behsa giştpirsiya 25 Îlonê ya serxwebûna Kurdistanê jî kir û got, Dijî Kurdan şer nakin û artêşê li hemberî xelk bi kar nayînin. Heydar Ebadî radigihîne, Artêşa Iraqê dijî welatiyên Kurd kar nayînin û fermandayeke Heşda Şeybî radigihîne ev ji bo êrîşê ser Kerkûkê de medebaşiyê de ne. Beşek siyasetvan û çavdêrên Amerîkî bi zavan dikin biriya navend û dezgehên lêkolînên siyasî li Washingtonê peyaman ji hikûmeta welatê xwe re bişînin ji bo roleke erênîtir bilîze di warê serxwebûna Herêma Kurdistanê de û rê nede welatên din ku di Iraqê de berjewendiyê xwe bi cî bikin. Bayrozê berê yê Amerîka li Iraqê Stewart Gonîz Kurdistan 24 ragihand, Amerîka dixwaze di navbera Hewlêr û Bexdayê de rola navberkar bilîze da ku diyalog dest pê bike û niha divê Amerîka rewşekê dirûst bike ku ji bo diyalogê dest bide. Ji aliyê xwe ve dîplomatkarê berê yê Amerîkî David Mack dibêje, Amerîka hevsoz e pirsa Kurdî re li navçeyê û bi gelek waran de Amerîka û Kurdistan hevrêziyeke baş dikin di warê siyasî û serbazî de. Lewra divê Amerîka li ser vê hevrêzî berdewam be. Ji ber vê yekê jî divê Amerîka mikir bê ku Kurdistan gelek pêşketin di hemû waran de kiriye. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di helwesta xwe ya herî dawî de ku dema civîna li gel Serokê Parlamentoya Iraqê Selîm Cibûrî de ragihand, tekezî li ser vê yekê kir ku bila ti kes hezrê li hilweşandina referendûmê û encamên wê neke. Barzanî got ku hilweşandina referendûmê ti awayî nayê qebûlkirin. Şêwirmendê Payebilindê Barzanî Hemîn Hewramî jî piştî civîna Barzanî û Cibûrî dabû xuyakirin ku Barzanî ji Cibûrî re gotiye bila ti kes hezrê li veşandina encamên referendûmê û encamên wê neke. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê Riyan Dion got, Ev dê li ser erka xwe ya perwerderkirina hêzên pêşmerge berdewam bin. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê Riyan Dillon ragihand, Herêmên Kurdan yê derwayî Îdarê Herêma Kurdistanê navbera hêzên Iraqî û Pêşmerge tu pêvçûn derneketine. Riyan Dîlon diyar kir ku tevî pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexda de hene, hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê de berdewam be ser perwerderkirina hêzên Pêşmerge. Dîlon herwiha anî ziman, rola hêzên Pêşmerge şerê Hewîce û Tilaferê de gelekî mezin bû û pirsgirêkên wê dawiyê navbera Hewlêr û Bexdayê de ti bandoreke li ser Hemanhengiya wan li gel Pêşmerge di şerê dijî DAIŞ'ê çênekiriye. Piştî giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê niha jî di medya Tirkiye û Kurdistanê de mijara konfederalîzm tê niqaşkirin. Parlamenterekî berê yê AK Partî dibêje divê Tirkiye, Îran û Iraq berênî pêşweziya konfederalîzmê bikin. Pisporên navnetewî jî dibêjin dibe ku Tirkiye li hemberî konfederalîzmê helwesteke nerm nîşan bide. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî got, Dibe ku gotûbêj ser konfederalîzmê bê kirin. Li gorî Ebadî, gotûbêja konfederalîzmê pêwîst e li ser her sê bingehên Yekitiya Iraqê, destûr û redkirina referendûmê be. Pispor dibêjin heke Bexda û Hewlêr ser konfederalîzmê li hev bikin, Tirkiye jî wê bi erênî pêşweziya wê yekê bike. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bona cejna Cemayê pîrozbayî li Kurdên Êzidî dike û radigihîne, Kurdên Êzidî her dem şanaziyê bi kultûr û helwesta netewayetî û Kurdistaniyê we dikin. Di beşeke din ya peyamê de Barzanî destxweşî li Kurdên Êzidî dike û radigihîne, li referendûmê 25 Îlonê de jî careke din wê yekê we ji bo hemû aliyek daxuyanî kir ku çi hêzek nikare we ji gelê Kurdistanê weqetîne. Hêzên çekdar yên Tirkiyeyê ragihandin ku hêzên wan derbazî sînorê Sûriyê bûne û ji bo avakirina çavdêrî ji heştê Cotmeyê pê ve dest bi çalakiyan kirine. Li gor daxuyaniyê hêzên çekdar yên Tirkiyeyê ku li ser malpera wê hatiye weşandin, Sîrî li Sûriyê agirbest hat îlankirin. Ji bo berdewamiya vê agirbestê garantoriya Tirkiyê, Federasyona Rûsya û Îranê pêvajoya Astanayê dest pê kir. Daxuyaniyê de tê gotin ku hêza Tirkiyê çarçoweya pêvajoya agirbestê de ji bo pêvçûn werin dabînkirin, alîkariya mirovî bigihîje mihtacan ji bo kesên ku ji cî û warên xwe bûn cardin vegerin malên xwe derbasî Sûriyê bûye û ji bo çavdêrî baregeyan ava bike. Ji derekî nêzîkî Yekînayên Parastina Gel, YPG, ji ajansa Sputnik ya Rûsî re ragihand, Hefteya derbasbûyî de li ser daxwaza berpirsên Rûsî şandeke ji fermandarên YPG bi seroktiya Fermandarê Giştî yê YPG Sîpan Hemo serdana Moskoyê kir û li gel berpirsên Rûsî civiya û rewşa Sûriyê, şerê terorê û proseya aşitiyê gotûbêj kirin. Her wiha berpirsên Rûsî ji aliyê xwe ve tekezî li ser beşdariya teweya Kurdan proseya siyasî li Sûriyê de kirin. Dema derbasbûyî de bi taybet operasyona kontrolkirina bajarê Dêrezorê de gelek nakokî di navbera hêzên rejîma Sûriyê û hêzên HSD'ê de derketibûn û hat ragihandin ku firkeyên Rûsî û yên rejîmê bingehên HSD'ê li vî bajarî bombebaran kirin. 19 sal berê di nehê Cotmeyê de Ocalan bi zora Tirkiyeyê ji Sûriyê hate derxistin. Piştî ku Ocalan ji Sûriyê derket, 15 Sibatê de li Kenyayê bo Tirkiyeyê hate radestkirin. Ji bo şermezarkirina salvegera radestkirina Ocalan KÇD serdana parêzerên Ocalan kir û diyar kirin ji bo rakirina tecrîdê û azadiyê ew ê dakevin kolanan. Mebesta salvegera derxistina Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan ji Sûriyê ku 19 sal ser re derbas bûn, Hevserokên Kongreyê Civakî ya Demokratîk Leyla Guven, Bedran Ozturk û endamên dîwanê jî di nav de serdana Ofîsa Hiqûqê ya Asrîn kirin. Di encama hevdîtinê de daxîniyeke hevpar hate ragihandin. Pêşî li ser navê Ofîsa Hiqûqê ya Asrîn parêzer Ebru Günay axivî û diyar kir ku komployên navdewletê ya proseyên neyê Cotmeyê û 15 Sibatê ku ji hîngê we li ser Ocalan tecrîd tê beşandin, azadiya Kurdayetî armanc dike. Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan 18 sal in li Tirkiyeyê di girava Îmraliyê de girtî ye. Ji 27 Tîrmeyê 2011 heta niha dewletê destûr nedaye parêzerên Ocalan ku pê re hevdîtinê pêk bînin. Di 11 Îlona 2016 de piştî ku ji bo rakirina tecrîda li ser Ocalan, Diyarbekirê greva birçîbûnê hate destpêkirin. Dewletê destûr da birayê wî Mehmet Ocalan ku pê re hevdîtinê pêk bîne. Lê ji vê dîrokê heta niha ne parêzer, ne şande, ne jî malbet dewletê destûr nedaye ku kes bi Ocalan re hevdîtinê pêk bîne. 27 gund û heft taxên bajarê Bidlîsa Bakurê Kurdistanê qedexeke nû dest pê kir û dê heta biryareke nû berdewam be. Parêzgeriya Bidlîsê qedexeyê hatin û çûnê heta dermeke nediyar li 25 gund û navçeyên ser bajêr ve ragihand. Li gor daxuyaniyê Parêzgeriya Bidlîsê şer û pêvçûnên navbera gerîlayên pkk û hêzên dewleta Tirkiyeyê de bandoreke nerehet li ser pêşketina civakî û aboriya bajêr dikin. Parêzgeha Bedlîsê re got ku dê operasyon li hemberî gerîlayên pkk li vî sînorî berdewam bin. Piştî avabûna Komeleya Îslamî ya Îranê yekemîn car Kurdek bû parêzgerê Urmiyê, her wiha ji bo Sinê jî parêzgerek Kurd hate destnîşankirin. Encûmanên Wezîrên Îranê çarşemê 11 Cotmeyê parêzgerê Urmiyê û Sinayê jî di nav de çar parêzgerên nû destnîşan kirin. Konsulê Îranê li Almanyê Mihemed Mehdî Şeryayî ku li bajarê Manê û Similqana parêzgehê Xorasana Bakur ji dayik bûye û Kurdekî ji mezheba Şîî ye weke parêzgerê Urmiyê hatiye destnîşankirin. Bi vî awayî Şeyrayî ji dîroka Komara Îslamî ya Îranê heta niha bû yekemîn parêzgerê Kurd li Urmiyê. Parêzgerên berê yên Urmiyê piranî Azerî bûn. Her wiha Behrem Muradîniya jî bû parêzgerê Sineyê. Muradîniya ji bajarê Bîçarê ye û Kurdekî Şîî ye û parlamentarê wî bajarî bû. Berî berpirsên hikûmetên Îranê soz dabûn ku kursiyên parêzgerî bidin Kurdên Sunî lê parêzgerên pênc parêzgehên Kurdistanê hatine destnîşankirin û di navan de tu Kurdekî Sunî nîne. Wezîrê Derve yê Sûriyê Welîd El Muelîm ragihand ku li ser kontrolkirina deverên petrolê hêzên Kurdan hevdanên têkoşîna dijî artêşa Sûriyeyê dane. Lê ew ê rê nedin tiştekî bi wî rengî biqewime. Welîd El Mulîm li Rûsyayê bajarê Soçiyê piştî hevdîtina li gel Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov konferanseke rojnamevanî pêk anî. Mualîm di axaftina xwe de got, Kurd gelek baş zanin ku Sûriye bi tu awayî rê nade serwîriya wê were binpêkirin. Wezîrê Derve yê Sûriyê her wiha diyar kir, Piştgirî û alîkariya Amerîkayê Kurd serxweş kirine lê divê fêm bikin ku ev piştgirî tê heta hetayê berdewam nebe. Beriya şerê navxweyî 25% yê dahata welatê Sûriyeyê ji petrolê dihat. Beşeke giring yê qadên petrolê yên Sûriyê bakurê rojhilatê wî welatî ye. Deng û behsên ciyanê. Endamê Kongreyê Amerîkayê Trent Franks derbarê van gefên ku Kurdan têne kirin daxuya kirin ku nabe rê bidin ku gef li Kurdan bibin û dibêje ev yek bê bersîv namîne. Trent Franks daxuya kirin ku hevlên dijiyatêkirina Kurdistana azad û serbixwe hene û her yek Tirkiye, Îran, Îraq û Sûrî weke çete vesîf kir û got, Ev welat gef ji bo ser Kurdistaneke azad û serbixwe. Franks serva got, Ev çar dewletên herêmî gef in ser Kurdistaneke azad û serbixwe. Gelo dê ciyan çavê li ser gefên dorpêçkirin û êrîşên serbazî bigire? Pêwîst e ku Amerîka serkêşiya ciyanê bike ji bo diyarkirina çarenivîsa xwe gefan li wan têne kirin. Endamê Kongreya Amerîka Erva anî ziman, Ev helwesta Îran, Îraq û Tirkiye û Sûriyê beremberî Kurdan ku hevpeymanî Amerîka ne şermezar dike da ku ev yek bê bersîv namîne dê çi ji desta bê bike. Medyayên Tirkiyê diyar dikin ku dozgerî biryara girtina karmendek din yên Konsulxanaya Stenbolê ya Amerîkayê daye û ev kes ji konsulxanayê dernakeve. Tê gotin ku polîs jin û zaroka wî kesî girtine. Heman demê Wezîrê Dadwerî yê Tirkiyê ragihand ku tu girtinek, binçavkirinek nû hemberî karmendek Konsulxanaya Amerîkayê nehatiye kirin. Lê medya Tirkiyê dibêje biryarek va heye. Lê wezîr bi egera aloziyên bi Amerîka re û diyarkirina ku pêwendî bi dezgehên dadî re nîne naxwaze vê rastiyê eşkere bike. Hefteya borî Amerîka biryar girt ku vîzeyên ji derve yên pêneberî ya hevwelatiyê Tirkiyeyê re bo demek nediyar rakire. Wê rojê jî Tirkiye bi heman awayî bersîva Amerîkayê dabû. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan nehê Cotmeyê serdana Ukraynê kir û bi serokê wî welatî Petro Poroshenko re hevdîtin pêk anî û di konferanseke rojnamevaniyê li gel serokê Ukraynê de ragihand, Tirkiye piştewanî serwêrî û yekperçeyê xaka Ukraynê dike û li herêma Krîmê mikir nayê ku herêmek ser bi Rûsyayê ve be. Li hemberî jî endamê Encûmana Yekitiya Rûsyê Aleksey Puşkov twîtera xwe belav kir. Erdogan wek herêmeke ser bi Rûsyayê ve li Krîmê mikir bê yan neyê tiştek ji vê babetê nayê guhtin û Erdogan bi xwe jî dizane. Ew ê Erdogan dike tenê razîkirina Poroshenkoyê ne tiştekî zêdetir e. Nîvgirava Krîmê herêmeke xweser ya ser Komera Ukraynî ve bû ku piştî pêşhatên sala 2013 û 2014 de destpêka sala 2014 de bi referenduma yekalî serxwebûna xwe ragihand ku tenê ji aliyê Rûsyayê ve serxwebûna vê hate naskirin. Yekitiya Ewropayê û Amerîkayê jî ji ber pêşhatên li Krîmayê ceza û dorpêçên aborî ser Rûsyayê sepandine. Wezareta Derve ya Amerîkayê bi mîlyonan dolara dide her kesî ku zanyariyan ser du serokên Hizbulaha Libnanî pêşkêş bikin ku navê wan lîsta terorê ya Amerîkayê de ne. Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand ku 7 mîlyon dolaran dide her kesî ku zanyariyan ji bo girtina Telal Hemiyê û 5 mîlyon dolaran jî dide kesî ku zanyariyan ser serokekî din yê wê rêxistinê bi navê Fuad Şakir eşkere bike. Wezareta Derve ya Amerîkayê dibêje Telal Hemî berpirsê encamdana çend karên terorîstî ye ku revandin û armanckirina Amerîkiyan jî di nav de ye. Derbarê serokê din yê wê rêxistinê de jî Wezareta Derve ya Amerîkayê radigihîne, Fuad Şakir berpirsê plandanîna êrîşa sala 1983 ji bo ser hêzeke deryayî ya Amerîkayê ye ku di encama wê êrîşê de nêzîkî 200 leşker hatine kuştin. Serokê Amerîkayê Donald Trump piştevanekî Kurdistana Serbixwe li şûna Rex Tillerson wek Wezîrê Derve yê Amerîkayê destnîşan bike. Li gorî medya Amerîkî, Serokê Amerîka li gel baylozê berê yê welatê xwe di Neteweyên Yekgirtî de John Bolton civiya bi armanca danîna wî cihê Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson piştî ku pêwendiyên Trump û Tillerson têk çûn û egera guhartina wî heye. Namzedkirina Bolton ji postê Wezareta Derve re demekê daye ku berî niha Bolton taybet Kurdistan 24 re gotibû, pêwîst e Amerîka piştevaniya Kurdistana serbixwe bike û li encamên referendumê jî mikur bê. Amerîkayê bi fermî vekişîna xwe li rêxistina UNESCO ya ser Neteweyên Yekbûyî we ragihand. Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand Amerîka ji rêxistina UNESCOyê vekişiyaye û biryara wan dê ji roja 31 Cotmeyê wê were cîbicîkirin. Ji aliyê xwe ve jî UNESCOyê xembariya xwe li hember wê biryara Amerîkayê nîşan da û daxuya kirin, Vekişîna Amerîkayê ji rêxistina wan re zirareke mezin e. UNESCO rêxistineke ser bi Neteweyên Yekbûyî we ye û bi taybet di warên zanistî, perwerdeyî û kultûr, hunerî, dîrokî û hevdin de seranserê cîhanê çalakiyan dike. Wezareta Derve ya Rûsyayê ragihand ku vekişîna Amerîka ji UNESCOyê dê gelek projeyên giring xirab bike. Guhdarên hêja, ev bû veşana deng û pesnetiyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her va nûçeyê navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navînîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernameyê ya deng û behsê nû ya radyoyê lê teze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.